Temam temam bisekine. He? Benzîn ji bo maşîna me pêwîst e. Ah! Çi bûye? Gurkê mezin, germa te rabiye. Ax Bazîl çi ji te bû? Ay, tu ji xwe re derketî tu nabînî ez bira xanimekê re xizmetê dikim. Aa! Ka bisekine, min di binê kapotê de dengek bihîst. Ez kontrol bikim yê baş bibe. Pirsgirêkekî tune ye. Ev karta min e tamîrkariyê ye. Çi wextî pêdivîke we çêbû em ê kêfxweşî xizmetê xanimekî wek we bikin. Navê we? Navê min Rîta ye. Rîta, çi navekî xweş e. Ez ê te nêzîk de bibînim, delalê. Pom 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 pom. Ev çi halê te ye? Tu diçî dawetekê? Na, lê demekî nêzîk de dibe ku yek çêbibe. George, ez difikirim ku ez dawetekê bikim. Ha! Ew e têl dike, ka wê de here. Erê, erê, ez pir baş dizanim ew der kî der e. A niha ez têmê tu canê xwe yê şirîn aciz neke Rîta xanim. Lê binêre. Çi bi wî hatiye? Ji min nepirse, ji dema ku wî dest bi xizmeta muşteriyê porkes kiriye ew rengekî sose tevdigere. Oo, ev çi gulavekî xweş e Rîta xanim, te kanî. Ez kêfxweş bûm ku te jê hez kir. Min ji bo wê pênc benîşt xerc kirin. Bêhna tekerê şewitî jê tê. Ser te de bikim. Na, spas dikim ji bo comertbûna te. Oy ev gelekî pîs xirab bûye. Ez wisa difikirim yê gelekî dirêj bikişîne. Kala ez jî binerim çi bûye? Hey! Tu vegere ser karê xwe, çi tu pozê xwe dixî nava hemî şixulê tu vê kar xezalê hêviya me bihêle. Wisa dixweyê ku tê demekî dirêj bajarê me bimînî. Ji bo vê yekê divê em te otêlekê de cî bikin. Ku tu îşev bibî mêvanê min bo şîvê ez ê gelekî kêfxweş bibim. Bi rîtaya xwe êdî bêhna min teng dike. Ez ê serbilind bibim ku tu îşev bibe mêvanê min. Ev ecêb e, ez bîna rêzînê şewitî dikim. Hûn pir kubar in Mîrza Redbone. Ne pêwîst e hûn ewqas mesref ji bo min bikin. Ah, bi dehan qutiyê min e tijî benîşt hene ku rojekî ha jî xerc nekim, ma ji bo çi ne? Bi rastî hûn wê demê dewlemend in? Dikarî bêjî dewlemendî, ji ber ku karê em dikin qezenca wî gelekî baş e. Evîndarî çiqasî xweş e. Binêre porên wê yê kesk çiqasî xweşik in. Ev çi ye bêrnî? Li vir bêhnekî xirab a wek tekerlekên dişewitin tê. Ew miska wê ye. E? Bi rastî jî bêhnekî berbat jê tê. De xatira we hevalno. Gelo hezkiriyekî vî xortê delal û dewlemend heye an na? Na, tu kesekî min tune ye. Ez ji demekî dirêjî têkiliyên romantîk yên birazê te dişopînim. Romantîk? Ma ne wisa ye. Te dît wan çawa li hev dinêriya. Ji niha û pê ve divê tu birazê xwe bi keçikê şîrîn û porkes re parve bikî. Divê Bazîl parve bikim? Oo. Rîta xanim ez hatim Bazîl. Rîta hatiye revandin. Alîkariya min bikin, divê hûn wê bibînin. Bazîl, tu qala hevala xwe ne porkes dikî? Ez bêçare me, an were şeş benîşt, lê divê teqez hûn wê bibînin. Ew pir delal e. Gelekî şirîn û bînxweş e. Ev ne maskeyekî ye, ev Bazîlê rastîn e, pêşîn zêde pere dana me. Li vir pêvçûn çêbûye, her tişt belavera bûye. Ev îşareta mirov revandinê ye. Hmm, belê. Bêhna gulava wê hê tê. Ka em biçin garajê û maşîna wê li wir binêrin. Belkî em delîlekî bibînin. Li gor we hûn çi ne? Buldozer in. Vekşin ser riya min. Rojnamevaneke xelatgirtî li dûv çîrokeke girîng e. Joş niha pir xemgîn bûye. Xwezî we rûyê wî bidîta. Dema min jê re got ku biraziyê xwe bi keça porkes re parve bike. Tu ji bo wê nefşandinî hatî vira fîlflaş ne ji bo xeberdanê. Hatim hatim.